Dema xweş be bînerên hêja îro 15 Kanûn 2021 ji rojan roja çarşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja metirsiya êrişeke Rûsya li dijî Ukraynayê Bruksel jî xistiye nava fikaran. Ji ber vê yekê ev bêtirî şeş mehe xwe ji rewşeke êriş û cezayên li ser Rûsyayê re amade dike. Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen jî bi awayeke eşkere ev yek anî ziman û got, Ev demeke dirêj e ew bi Dewletên Yekbûyên Amerîkayê re li ser rewşa Rûsyayê û cezayên li dijî wê jî dixebitin. Niha jî ew ji vê yekê re amade ne. Her wiha Serokwezîrê Almanyayê Scholz jî Rûsya hişyar kir û got, Eger Rûsya Ukraynayê dagir bike, wê berdêleke xwe ya giran bide. Tevgera leşkerî ya Rûsya li sînorê Ukraynayê êdî metirsiya şerekî dide xuyakirin. Bi qasî Ukrayna nebe jî Yekîtiya Ewropa ji rewşa heyî bi fikar e. Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen di civîna Lijneya Giştî ya Parlamentoya Ewropayê ya li Strasbourgê de axivî. Von der Leyen bal kişand li ser mijarên ku dê di civîna bilind ya Yekîtiya Ewropayê de bêne gotûbêjkirin û wiha got. Çalakiyên êrîşkar ên Rûsyayê yên li dijî Ukraynayê wê berdêlên giran bi xwe re bîne. Ji meha Hezîranê ve Konseya Ewropayê em erkdar kiribûn ku vebijarkan amade nekin. Bi Dewletên Yekbûyî ya Amerîkayê û hevkarên din re em li welêt li ser vê yekê dixebitin. Em amade ne. Von der Leyen bi domdarî ev tişt anî ziman. Em amade ne ku tedbîrên zêde yên nedîtî bigirin. Dibe ku bi rengekî mezinkirin û berfirehkirina cezayên heyî bin û helbet encamên cidî li ser Rûsyayê jî hebe. Lê berî her tiştî ez daxwazê ji Rûsyayê dikim ku aloziyê kêm bike, rêyên dîplomasiyê hilbijêre û li gorî sozên xwe yên navnetewî tevbigere. Der aus dem Kanzleramt heraus jeden Tag neu die Lage bewertet und auch handelt. Ji Almanya jî bertekên tund li ser mijar hat. Serokwezîrê nû yê Almanyayê Olaf Scholz li ser Parlamente Federal bal kişand li ser krîza Ukraynayê û got. Em rewşa ewlekariyê ya li ser sînorê Rûsya û Ukraynayê bi fikar dişopînin. Eger hê kesî hînê fehm nekiribe, dixwazim gotina Angela Merkel dubare bikim. Binpêkirina yekparebûna xakekê bi berdêl e. Berdêla vê jî wê giran be. Serokwezîrê Alman diyar kir ku wê vê krîzê li Konseya Ewropayê û li Civîna Bilind a Hevkariya Rojhilat a Yekîtiya Ewropayê bi giranî nîqaş bikin. Di rapora îstixbarata Amerîkayê de derketibû holê ku Rûsya 175,000 leşkerên xwe li sînorê Ukraynayê bi cih kiriye. Wêneyên ku di çapemeniya Amerîkayê de derketine jî metirsiya planê eşkere kiribû. Belê her di vê navberê de Moskowa û Pekîn jî dixwazin peywendiyên xwe yên navbera her du aliyan de hîna baştir bikin. Serokê Rûsyayê Putin û Serokê Çînê Xi Jinping jî îro bi riya vîdeo konferansekê axivîn. Aliyan peymanên xurtkirinê yên aborî û stratejîk yên di navbera her du welatan de anîn ziman. Her wiha Putin xwest bi awayeke rasterast li gel Dewletên Yekbûyên Amerîka û NATOyê ji bo rewşa li Ukraynayê jî biaxive. Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin bi Serokê Çînê Xi Jinping re hevdîtin pêk anî. Hevdîtina ku bi riya vîdeo konferansê pêk hat bêhtirî saetekê dewam kir. Vladimir Putin derbarê têkiliyên dualî yên di navbera her du welatan de ji bo sedsala 21emîn weke mînak nîşan da. Putin bal kişande ser wê yekê ku têkiliyên bazirganî yên di navbera Rûsya û Çînê de jî xort bûne û wiha got. Hejmara bazirganiya dualî ya navbera Çile û Kanûnê de 31% zêde bû û derket 123 milyar dolarî. Bi vî awayî me rekorên sala 2019an şikand. Em ê di demekî nêz de sînorê 200 milyar dolarî derbas bikin. Serokdewletê Rûsyayê diyar kir ku di warên enerjiya nukleerî, pîşesazî û teknolojiya bilind de xebatên hevpar didomînin. Serokdewletê Çînê Şî jî diyar kir ku cîhan ketiye serdemekê guhartinekê mezin û got, Têkiliyên Çîn û Rûsyayê hêza xwe ye ji bo li ser piyan di her cure zehmetiyan de bijîn nîşan da. Li aliyekî din, Rûsya dixwaze heman danûstandinên xwe bi welatên Ewropayê re jî pêk bîne. Lê hêzên Rojavayî û Rûsya ji ber meseleya Ukrayna hatine pêşberî hev. Piştî hişyariyên Yekîtiya Ewropa, Brîtanya û Amerîkayê, Serokê Rûsyayê Pûtîn daxwaza hevdîtinekî yekser kir. Koşka Kremlînê ragihand ku Serokdewlet Vladimir Pûtîn ji bo bidawîkirina aloziyê daxwaza hevdîtinên rû bi rû li gel Amerîka û NATOyê kir. Li gorî daxuyaniyê, piştî peywendiya telefonî ya li gel serokên Fînlanda û Fransayê, Pûtîn daxwaza hevdîtina li gel NATO eşkere kir. Pûtîn bi vê yekê armanc dike ku pêşî li belavbûna NATO a li herêma Rojhilat bigire. Lewma Pûtîn bi cihkirina çekên NATO li ser sînorê Ukraynayê weke gefa li ser ewlekariya Rûsyayê dibîne. Konseya Yekîtiya Ewropayê careke din biryar da ku danûstandinên ji bo endamtiya dewleta Tirkiye rawestîne. Konsey dibêje Enqere her ku diçe ji pîvan û nirxên demokrasî û azadiyê yên Yekîtiya Ewropayê dûr dikeve. Konseya Yekîtiya Ewropayê beriya hevdîtina dawiya salê ya lîderan civîna amadekariyê pêk anî. Di civînê de rewşa Tirkiye û pêvajoya endamtiya wê bi awayeke berfireh hate gotûbêjkirin. Di encamê de biryar hate dayin ku danûstandinên li gel Tirkiyeyê neyên kirin. Bi gotineke din wê betalkirina danûstandinên li gel Enqereyê dewam bikin. Biryara konseyê ji xwe dispêre vê yekê. Her ku diçe tê dîtin bêyî Tirkiye hê zêdetir ji nirx û pîvanên Yekîtiya Ewropayê dûr dikeve. Li Tirkiyeyê binpêkirina mafên mirovan, zextên li ser azadiya ramanê û birêvebirina dadgeriyê ji aliyê desthilatê ve dewam dike. Ji ber siyasetên zextên yên hikûmetê, saziyên civaka sivîl jî di bin şertên giran de dixebitin. Lewma pêwîstî pê tune ye ku danûstandin dest pê bikin. Endamên Konseya Ewropayê di civînê de destwerdana Tirkiyeyê ya li welatên herêmê jî bi bîr xistin. Tirkiye bi riya dijqanûnî çek ji bo hikûmeta Lîbyayê jî şandin. Li Riyadê paytexta Siûdiyê doh lûtkeya 42emîn a welatên Kendavê bi daxuyaniyekê jî bi dawî bû. Beşdarên civînê di mijara aloziya Sûriyeyê de peyam dan ku ew ê destwerdana hêzên derve li serweriya welat qebûl nekin. Her wiha dijberiya xwe ya li hemberî guhertina demografî jî careke din ragihandin. Welatên Kendavê ji bo çareseriya aloziyê jî îşaret bi biryara Konseya Ewlekariyê ya 2254an kirin. Civîna bilind a 42an a welatên Kendavê duh li paytexta Siûdiyê Riyadê bi encam bû. Endamên Konseya Hevkariyê ya Welatên Kendavê ku ji Siûdiyê, Îmarat, Behrên, Qeter, Kuwêt û Yemenê pêk tê beşdarî civînê bûn. Encama civîna bilind bi daxuyaniyeke hevbeş a welatên endaman hat eşkerekirin. Di beşa aloziya Sûrî de xalên ku welatên Kendavê destnîşan kirin ev in. Yekbûna axa Sûriyê û rêz ji serxwebûn û serweriya wî re were nîşandan. Hemû destwerdanên hêzên derve red dikin. Hewldanên guhartina demografîk ku li Sûriyê tên kirin nayên qebûlkirin. Destwerdana derve, perçekirina xaka Sûrî û guhertina demografîk ku welatên Kendavê behs kirine, yekser bi siyasetên dewleta Tirk ve girêdayî ne. Lewma yekane welatê ku bi van binpêkirinan dikeve rojevê Tirkiye ye. Artêşa Tirk tevî bi hezaran çete salên 2018 û 2019 Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî dagir kirine. Ji kuştin, îşkence, revandin, wêrankirin û guhertina demografiyê bigirin. Hemû sûc û binpêkirina mafên mirovan li van deveran pêk tên. Gel ji cih û warên wan hatin derxistin û li şûna wan kesên xerîb hatin bicihkirin. Zimanê kurdî bi temamî hate qedexekirin û li şûna wê tirkî li ser zarokan tê ferzkirin. Li vir tişta sosret jî ew e ku Qeter û Kuwêt ên endamên Konseya Hevkariya Kendavê ne, her destek dane siyasetên dewleta tirk e. Di demeke ku gera heftemîn a danûstandinên bernameya peymana nukleerî ya Îranê ji Viyanayê ku têne lidarxistin, ji Riyadê jê helwest derket, Wezîrê Karên Derve yê Erebistana Siûdî Mîr Feysel bin Ferhan El Siûd diyar kir ku Îran danûstandinên şeriyên peymana nukleerî jê radiwestîne. Feysel bin Ferhan El Siûd piştî civîna welatên Kendavê ku doh li Riyadê li dar ket, bersiva pirsên rojnamevanan da. Wezîrê Siûdî da zanîn ku ew danûstandinên li Viyanayê ji nêz ve dişopînin û helwesta Tahranê bi xemsarî jî bi nav kir. Her wiha diyar kir ku ew hêvî dikin Îran helwesta xwe biguherîne û rê li ber geşkirina danûstandinan veke. Wezîrê Siûdî da zanîn ku welatên Kendavê beşeke danûstandinan e û got, Bi şertê ku hemû gumanên me rabin, em ji danûstandinan re vekirîne. Hêjayê bibirxistinê ye ku piştî hatina rêveberiya Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden şeşê Nîsanê danûstandinên peymana nukleerî ya bi Îranê re careke din dest pê kiribû. Tevî ku heft car e alî li ser maseya danûstandinê dirûnin jî lê heta niha negihiştine ti encamekê. Taran jî ji aliyê xwe ve vê nêzîkatiyên welatên rojavayî bi xemsarî bi nav dike û ji rewşên wan jî berpirsyar nîşan didin. Belê bînerên hêja bîlançoya qurbaniyên ji ber teqîna kamyona sotemeniyê ya li Haîtiyê giran dibe. Jimara kesên jiyana xwe ji dest dane gihişt 60 kesî, fikar hene ku ev jimar hîna zêdetir bibe. Doh li Kap Haîtiyan ku duyemîn bajarê herî mezin yê Haîtî ye, di encama teqîna kamyoneke sotemeniyê de bêtirî 60 kes mirin. Li gorî nûçeya The Guardianê, Fikar hene ku jimara qurbaniyên ji ber teqînê rûdayî zêdetir bibin. Birîndar jî ji bo nexweşxaneyên li bajêr hatin veguhestin. Serokê Şaredariya Kap Haîtiyê diyar kir ku jimareke zêde ya birîndaran li nexweşxaneyê ne û got, Pêdiviya me bi çavkaniyên mirovî û madî heye. Nemaze, serom, xaz û ji ber tiştê ku ji bo bûyerên şewatê têne bikaranîn pêwîst in. Li gorî nûçeya ajansa Reutersê jî di encama teqîna ku tê de bêtirî 60 kesan jiyana xwe ji dest dane, ziyan gihiştiye mal, avahî û wesayîtên li derdor jî. Belê bînerên hêja em bi vîrusa koronayê dewam bikin. Rêxistina Tenduristî ya Cîhanê li hemberî belavbûna vîrusa Omîkronê hişyarî careke din da. Rêkxistinê got leza ku Omîkron pê belav dibe di asta herî jor de ye. Rêkxistina Tenduristiyê ya Cîhanê têkildarî Omîkronê daxuyaniyek da. Rêkxistinê diyar kir ku ev vîrusa nû di nava xwe de gelek guhertinan dihewîne û got, Heta niha ev vîrus li 77 welatan hatiye tespîtkirin. Berpirsê rêkxistinê Tedros Ghebreyesus jî ragihand ku jimara welatên ku Omîkron lê belav bûyî hê zêdetir e û wiha dewam kir, Diyar e ku cîhan hê jî bi çavekî biçûk li vîrusê dinêre. Her çendî vê gavê Omîkron rê li ber nexweşiyeke sivîk veke jî lê dibe sedema ku sîstema tenduristiyê bixetime. Ghebreyesus careke din bi bîr xist ku derziya li dijî vîrusê bi awayeke ne adîl tê belavkirin û got, Hê beşeke mezin ji mirovan derziya li dijî vîrusê li xwe nedaye. to establish an intergovernmental negotiating body to draft and negotiate a WHO convention, agreement, or other international instrument on pandemic prevention, preparedness, and response, with a view to adoption under Article 19 or under other provisions of the WHO Constitution as may be deemed appropriate by the Intergovernmental Negotiating Body. I welcome your commitment to an inclusive, transparent, and efficient process. Li Malezya keştiya penaberan bi nav bû deh kesan jiyana xwe ji dest dan 29 ji wan jê winda ne. Serokê Ajansa Înfazê ya Daîreyê ya Malezyayê jî got 21 kes hatine xelaskirin. Xebatên lêgerîna ji bo 29 kesên winda dewam dikin. Ajansa Înfazê ya Deryayî ya Malezyayê ragihand ku li eyaleta Johoro ya Melazyayê keşteke ku penaber tê de bûn bin av bûye. Serokê Ajansê Admînar Nurul Hîzan Zikrayî daxuyaniyeke ku dayî de destnîşan kir ku zarok ji di nav de nêzî 60 kes di nava keştiyê de hebûn. Zakrayî diyar kir ku heta niha herî kêm deh kesan jiyana xwe ji dest daye û diyar kir ku 21 kes jî hatine rizgarkirin. Zakrayî anî ziman ku lêgerina 29 kesên winda dewam dike û got, Di şert û mercên dijwar yên deryayê de keştî di derdora saet çar û nîvan de bin av bûye. Li fezayê lêgerîn û xebatên keşfkirina rojê li gel mirovahiyê jî mereqeke zêde daye avakirin. Di dîrokê de cara yekemîn keştiyeke fezayê karî destê xwe hema bêje bide rojê yan jî xwe nêzî wê bike. Sondaja Park Slope Probe ya 2018 an Ajansa Hewayî ya Fezayê ya Amerîkayê NASAyê xwe xiste bazarê cara yekemîn karê derbasî atmosfera jor a rojê bibe. Ev gav ji bo sondajê dibe biçûk be lê ji bo zanistê gaveke geleke mezin e. Doh NASA encamên nû yên ji xebata sondajê bi raya giştî re parve kir. Park Solar Probe nimûneyên ku ji parçeyên biçûk yên magnetîk girtî û keşfên nû xwe re anî. NASAyê jî dîmenên van kêliyan bi raya giştî re parve kir. Herî kêm 80 kesan jiyana xwe ji dest da cih û warê wan bi erdê re hema bêje bû yek ev rewşa kembax a encama bagera ku li Amerîka dayî ye. Îna derbasbûyî li başûrê rojavayê Amerîkayê bagereke bihêz rabû û herî zêde bandor li eyaleta Kontkayê kir. Li gorî daneyên fermî herî kêm 80 kes mirin û hê jî aqûbeta bi dehan kesî nediyar e. Dîmenên bi riya dronan hatine kişandin, asta malwêraniya bagerê jê raxistiye ber çavan. Ji dîmenan diyar dibe ku gelek avahî û kargeh li bajarê Mayfield jî roxiyane. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextar bin.